Şewba nexweşan. Ji du tişta tê. Meselen şorba nexweşa kesik nexweş bû meselen birinc ji war piçkek ava bacana dixistê û dikelandin piçkek goşt dikirin gelkî dikelandin ji bo meda wan pê neêşe. Û ji tiştê didwa eno wextê tiştik bêmane dibe û ji wed'ê xwe nî tebîî derdikeve em bêbûyî wek şorba nexweş e. Yanî tişkî ne tebîî yanî tişkî wek fewda yanî bi erebî jê re dibê fewda. Yanî wilo bêmane dibe. Dibêjin ku wî şorba nexweş e yanî. Meselen dikare bêje, dikare bêje meselen canan bê bû wek girara qereçiya. Hingî li nav hev dikeve. Qereçî digerin li mala gişî digerin. Her herkê birgulê wan şiklekê tev hev dikin gişî. Îca ev jî tê ser vê jî inu mero cana dê wek girara qereçiya yî. Yanî giş li bin guhê hev ketî. Yûsif nivîsandî dibêje, Tê bi wateya ew xwarina ku ki ne xwê tê de heye û ne rûn tê de heye. Ew jî wilo di ser şorba nexweşa dibêje ji xwe va diya şiyar jî şîrove kir. Mamosta Ehmed tu çilo dibîne? Ku destpêkê de gerek mero şorba nexweşa şorove bike yanî. Şorba nexweşa wek me ew Yûsif got yanî bê bê xwê yê û bê duhn e. Yanî bê te'm e bi rastî yanî. Wateya wê tê gotin dema ku mirovek bê deng be û sebra civatê nayne. Yê yê rûniştî ê li dora wî rûniştî dora wî dibêjin şevdûr dibêjin mêvanê me meselen wek wek şorba nexweşa yî. Yanî la wek vê ne te'm û ne duhn û ne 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 dibêje ne duhn û ne ne xwê yanî.